Gava ku mirov dibêje Oxford bi tenê zanîngeh tê bîra mirov e. Lêbelê Oxford berî her tiştî bajarekî dîrokî ye. Bajara Oxfordê li rojavayê Londonê li navenda başûrê Brîtanyayê ye. Bajar li ser çemên Sherwell û Tamisê hatiye avakirin. Nüfusa bajêr îroj li derdora 160 hezaran e. Bi avahiyên xwe û mîmariya xwe ve Oxford bajarekî wiha ye ku qirina navîn li ber çavên mirov radixe. Dibêjin ku mîmariya vî bajarî dîroka hemû mîmariya Brîtanî temsîl dike, lewre nîşana hemû dewran têda xuya dibe. Gava ku mirov li nava sûk û kuçe û kolanên Oxfordê digere û berê xwe dide van avahî û dêran, mirov xwe di nava rûpelên pirtûkeke fantastîk de hîs dike, an jî dekora fîlmekî dîrokî. Lewma li vî bajarê ku jêra dibêjin bajarên naxosa xeyalan her tişt heye. Hêjayî gotinê ye ku hin beşên fîlmê Harry Potter yên navdar jî li vî bajarê hatine kişandin. Ji ber dîroka xwe û giringiya xwe ve Oxford li Brîtanyayê tim weke paytexteke duyem hatiye pejirandin. Ji birî dîroka xwe ya îdarî û aborî ku ew kiriye cihekî navendî, Oxford herî bêtir bi zanîngeha xwe ve tênaz kirin. Zanîngeha Oxfordê yek ji kevintirîn zanîngehên cîhanê ye ku navdarî û giringiya wê ya zanistî û akademîk ji alî her kesî ve tê pejirandin. Li vê zanîngeha ku dîroka wê 900 salan dûr diçe, ji 130 welatan nêzîkî 20,000 xwendekar hene. Lêbelê ji bo me ya girîng ew e ku li vê zanîngehê keçeke Kurd heye ku di ber postdoktoraya xwe re li vira dersên Kurdî jî dane destpêkirin. Belê li Unîversîteya Oxfordê ya navdar dersên Kurdî de hatin dayîn. Îroj em li Brîtanyayê li bajarê Oxfordê ne. Gava ku dibêjin Oxford çi tê bîra me? Zanîngeha wê. Bi wê dîroka xwe ya 780 salî ve zanîngeha Oxfordê bi navê xwe tênaz kirin, bi lêkolînê xwe tênaz kirin, bi dîroka xwe ve tênaz kirin. Li vê derê ya ku ji bo me girîng ne tenê ew e. Ya ku ji bo me girîng ew e ku li vira keçeke Kurd heye. Bi navê Özlem Galîb. Ji Şirnaxeyê hatiye vê derê, li vê derê xebatê xwe dike. Doktoraya xwe kiriye, niha postdoktorayê dike. Özlem Galîb pispora roman û edebiyata Kurdî ye. Ew ji bera behs bike gelo keçeke Kurd ya Şirnaxî li vê derê çi dike? Çilo dijî û ser çi dixebite? Özlem Galîb dê fikrên xwe yên ser roman û edebiyata Kurdî me re parve bike û her wiha me vî bajarê dîrokî bigerîne. Özlem Galîb û Oxford. Bîstekê din. Özlem Galîb sala 1982 li Şirnaxê çêbûye. Li Konyayê li zanîngeha Selçukê lîsansa îngilîzî wergirtiye û li Bakurê Kurdistanê mamostetî kiriye. Piştî mastera li Tirkiyeyê, Özlem Galîb li Brîtanyayê jî mastereke duyem kiriye ku mijara lêkolîna wê wêje û modernîte bû. Piştî wê li zanîngeha Exeterê li ser romana Kurdî doktoraya xwe kiriye. Niha jî li zanîngeha Oxfordê li ser mijarên wêjeya Kurd û Ermeniyan postdoktorayê dike. Me li ser wêje û romana Kurdî sohbeteke xweş û balkêş bi vê lêkolînera ciwan re kir. Özlem Xan, şivan perwer distraneke xwe de digot li kolan û bajarên Ewropayê li keçek Kurd rast hatin. û paşê jêra dibêje min digot delalê tu çi digerî li van dera? Tu li van dera çi digerî? Wekî min berê jî got ev 10 sal heta yani nêzîkî 10 sal ez li birim. Yani niha gelek hîn bûme yani jiyana viraj, ziman jî baş dizanim, civaken yani gelek baş nas dikim niha yani jiyana min vira gelek hesane. Demek ku caran yani ya sala evvel ya yekemin te biramın. Evet. Mirastıcı min gelek zahmeti jî kişand. Ji ber ku yani 23 sal bûm. Yani ya 2 sal bere dibistan xlas kirîbû yani gelek civan bû. London jî hûn jî wek hûn jî dizanin yani gelek bajarekî mazin ve kalabalık jî yani jî hemû dünyaya jî hemû welatan jî mirovan hene.
gelek zaman jiten akaftın ne bitene İngilizce. Yani sala yekemin gelek diş var bu. Lez gelek bir şanslı bu. Jiberku eshatın London'a gelek miroven baş min naskır. Sala yekemin de komaraya kurdanji habat kır. Özlem Galip nuha bu Bursa dezgaheke Ermenî ve duwarê wêje û çanda Ermenî de jî lêkolînan dike. Vî milletê ku dîrokê hewl da ku şopa wî bixwînê bişo, xwedan dîrokeke wiha ku biya Kurdan re tim paralel çûye. Wê û mamosteyê xwe em li müzeya destxetên Ermenî gerandin ku bermahiyên dîrokeke talankirî lê de hatin pêşkêşkirin. Özlem Xan projeya te hîn jî li ser lêkolînên duwarê romana Kurdî de an tu dixwazî piçekî berfirehtir bikî. Na, min berejî got ez gelek romanê hez dikim, bi taybetî romanê Kurdî gelek hez dikim. û ji ber vê ki dev jî romanên Kurdî bernadim yani hîna jî dixwazim di paşa roje de yani piştî vê postdoktorayê jî piştî vê projece ez dixwazim berdewam bikim. Yani di paşa dixwazim bi rastî jî mukayese bi navber yani di navbere Sorani û kurmancı di paşa roje dixwazim bikim yani. Belki ne neha, belki çend sal paşa ez bikim. Ve neha ez li ser projeyekî dixebitim bi rastî jî meha îlona dest bikir. Yani gelek nû ye. Neha ez lêkolîn dikim ji ber vê yekê her tim diçim Stenbolê û yani E tu çi digerî? Ew romanên ku tu dî berhev pirsa ku tu ji xwe dikî çi ye? yani belki hûn jî dizanin di sala 2007 da yani rojnamevanekî Ermenî bi navê Hrant Dink hatin kuştin. û ev rojnamevan gelek bu yani bu Kurdistanê jî gelek girîng bû. û piştî kuştina Hrant Dink gelek tişt bi rastî jî li Tirkiye û li Kurdistanê hatin guhartin. Yani ez çi bêjim rixistînan civaken sivîl hatin ava kirin û yani gelek kes got ku yani ere fermanê Ermeniyan hatin kirin û em kabul dikin em bi borî jî dixwazim yani. Yani ev tabii ki ev naye maniye ku herkes û sade fikire yani gelek kes hene ku kabul nekir ku got hemen Ermeni nekuş diye. Jilet disa jî piştî 2007 da gelek kiş hatiye guhartin. Min jî para gut ku yani eğer tiştek olsa heye yani bandora va nerina nû li ser edebiyata li ser rejeye çalaya yani. Lemin nexwaz ki bir tane bir romanê Kurdice bikim ji ber vê yekî deh romanê Ermenî, deh romanê Tirkî û deh romanê Kurdî analize xwe bikim û di navbera wan de mukayese bikim. û wekî din ji xênî romanan jî armanca min heye ku yani gelek ronak biran jî heye li ser Ermeniyan, Tirkan û Kurdan jî dixebitin. Ez dixwazim bi wan re jî biaxivim û mukayese dîsa bikim. Yani eğer tiştek ulusal listeye edebiyatı hebe yani ya devki jî aynı jî cücaya ez dixwazim mukayese jî di navbera wan da. Yani xebatata piçekî ber bi qirkirina Ermeniyan ve jî diçe. Ere. Ev münaqaşeyê ku Tirkiye hele çi ne? Çıma hat yani çıma ve müjder derkesi öyle. Demek ki bu teze xwe yani set romanı xwend min gelek caran dit ku yani Kurt yani ne bir tane komkujiya Kurdan dike yani komkujiya be Müslüman jî dikin. Yani komkujiya Fillah jî dikin, komkujiya bir taybeti Ermeniyan jî dikin. Ji ber belki min nivîsek, min çoğu dibîjim goterekî nivîsand û behsa wan kir. Ji ber ku yani pirse min ev bu çima Kurdan behsa Ermeniyan dikin yani ji xwe yani bu xwe gelek pirsgirêkan we hene yani çima behsa milletan din dikin. Yani mijar û ev nêrîn ji vir derket û gelek jî yani
من gelek romanên ji xwend min dît ku ev tiştekî gelek yani mezin e di nav romanê de projeyê xwe min xwest ku berfrehtir bikim yani mezin master bikim. Diber gera xwe yal kolanên Oxfordê re me ji Özlem Galîbê pirsî ka gelo ew rewşa romana Kurdî ya niha çawa dinirxîne. Mirov dikare wêjeya Kurdî li kî derê wêjeya cîhanî bicî bike? Tu kesek hayê ku romana Ewropî jî baş dinasî ya Rusî jî nav de Rusî, Fransî û İngilîzî tu nas dikî. Tu gelo gava ku tu li edebiyata Kurdî li romana Kurdî dinherî. Tu dikarî bibêjî bê gelo taybetmendiyên hevpar yên ku hem di romana Kurdî de hebin hem jî di romana Ewropî de hebin yan jî di romana Ewropî de hene lê Kurdî de tune. Tu çawa dikarî damberhevekê muqayeseyekê bikî? Romanya yekemîn wekî hûn jî dizanin 1935 da hatiye çapkirin li Ermenistanê dema Sovyetê. Şivanê Kurmanca. Şivana Kurmanca jî hela erebeşemû. Piştî vena yani dîsa jî çend romanen hatine yani çapkirin lê gelek وقت هەیە ku yani tiştekî li ser romana nehatiye kirin. Yani ji ber vekî di derveyî welat yani em bêjin Awropa bo romanên Kurdî yani rolekî mezin dileyîze. Bixabin em nikarin bêjin ku nivîskaran li derveyî welat tekiliya wan bi yani wêjeyê rojavara gelek hebûye yani em nikarin tiştekî wisa jî bêjin ji ber ku yani bi zimanê Kurdî nivîsine, bi zimanê Kurdî axifine, bi zimanê Kurdî jî yani xwendine. Demek ku em Kurdistanê Bakurê binerin em dikarin bêjin nivîskaran ya Bakurê Kurdistan nîşen nû temsil dikin. Yani demek ku em wan jî nas bikin em yani em dibînin ku İngilîzî jî dizanin, bi Fransî jî dizanin. Ji ber vê yekî yani wêjeyan dervê jî xwendine. Yani tekiliya wan hene. Yani ev jî yani yani çuwa dibêjin em dikarin ji wan tiştan jî di nava romanên wan da Yani atmosfera ku ew bi xwe di nav de dijîn, cî û mekanê ku ew bi xwe nav de dijîn tesîrê li berhemê wan jî dike. gelek hene Lê yani. ev nave sebep ku di nava edebiyata ku li derveyî welêt hatiye çêkirin û edebiyata ku li welêt hatiye çêkirin bibe weke du cîhanên cuda. Mirov dikare tiştekî wisa bêje? Em dikarin bi rastî jî gelek mijaran hene ku yani dişibîn jî hevdû yani em nikarin bêjin ev qazî jî hev jî cuda ne. Ji ber ku mijara wan ya sereke ya bi piranî li ser Kurdistanê ye. Nivîskaran li dervê welat Awropa bi taybetî Swîdî û Almanî belkî 30 sala zêdetir belkî 40 sala zêdetir hatine Ewropa. Behsa Kurdan dikin yani Gelo ew behs kirin bi motivasyonên siyasî ye an bi motivasyonên civakî ye? Rastî bi piranî siyasîne. Ji ber ku nivîskaran ku em behs dikin niha ez em dikarin yani çend nav jî bidin yani mecbûr man ku hatin Ewropa. Û tekiliya wan bi partî re û wan jî çuwa dibêjin. Bi rexistinên Kurdî re. Mesela kut nabıye. O berdevam şey kırına. O gelek devleta sevidi o anji Almani jî gelek piştgirî dane. Yani bu peşxistina zamanı Kurdî o peşxistina ve jeye Kurdî gelek alkarî dane. Em behsa alîkariyên darayî dikin, pereyî yani finansman çêbû. Finansman çêbû. Lê zamanı yani ji ber vê yekê gelek zamanı Kurdî hatiye peşxistin yani li Avrupa. Lê vekî tu jî te jî got yani demek ku em wan romanan dinerin rastî jî yani her tim behsa diroka Kurdan û siyasetiye Kurdan, rexistina Kurdan dikin. Yani lê li Kurdistanê Bakurê tiştekî wisa tune yani zimanê wan çuwa dibek zimanê sembolik bir karakterinin.
Britanya weke gelek welatên Ewropî her wiha bûye warekî sereke ji bo penaberên Kurd jî. Ji ber wê yeku me ji Özlem Galîbê pirsî ka gelo mirov dikare li ser penaberî û entegrasyona Kurdên Brîtanî çi bibêje û nirxandineke çilo bike. Özlem xanım, li Ewropayê te civata Kurdî jî nas kir, nava wan de te got ku Kurdiya te jî baş bû û alîkariya te jî pê bû ji bo ku tu bikarî ser edebiyata Kurdî ser civaka Kurdî bixebitî. Lê gelo Kurdên ku tên Ewropayê ku em ji wan re dibêjin Kurdên diyasporayê, ev Kurd çi xwasî karin kultura xwe biparêzin yan jî çi xwasî karin entegreyê civaka Ewropî bibin? وەک من بەرێژی گوت یان نزیکە 10 ساڵ ez li wir dijîm û bi rastî jî ya Kurdan Londonê jî gelek baş nas dikim. Wekî tê jî got di nav wan da yani gelek salan jî jiyana xwe berdewam kir. Hîna jî tekiliya min bi wan re jî gelek heye. Bi pranî ev tiştekî em gelek kabul bikin. Yani Kurd halka Kurdî ne bir tane li Kurdistanê dijîn. Daha li hemû derane yani ne bir tane Avrupa ne bir tane Amerika li Kanada jî yani hemû derane. û bere diasporaya Kurdan yani dervê welatê bi piranî Swîdî yan jî Almanî bû. Li niha em dikarin behsa yani Kurdan Britanya jî bikin. Ji ber ku piştî 1990 gelek Kurdan ji welat hatin. Wek penaberan hatin bi piranî jî şerme reviyana. û bi rastî jiyana wan gelek zehmet bûye bere. Ji ber ku devleta Britanya jî gelek nasî Kurdan jî nekirîbûn. Yani belkî care yekemîn navê wan bihîstibûn. Yani xelqên Erebî yan jî Farsî nas dikin lê nizanî ku xelkê Kurdekî jî heye yani bi welatê. Ji ber wê yekê çend sal zêde pirsgirêk hebû lê devletê Britanya gelek alkarî da wan hîna jî alkarî didin. Yani li vir jiyana xwe berdewam dikin li televizyona Kurdan û an jî Tirkan her tim temaşa dikin. Rojnama jî bi Kurdiyan jî bi Tirkî dixwînin. Yani dişopinin yani. Özlem xanım dedi diasporayan de em dizanin ku kesê ku diçin normal êdî jiyaneke nû digerin. Her çend berê ji ber nebûna erdan ya ji nebûna cî diçûn ji bo dewlemendiyê diçûn lê niha Kurd ne tenê sebeba wan dewlemendiye ji ber şer direvin ji ber tu nebûnê direvin hal û wezê welatê wan ne baş e. Lê gava ku tên vê derê wek tu dibêjî hîn jî tekîliya wan bi welatê wan re heye. Tim diçin û tên gava ku ew qas tekîliya wan bi welatê wan re hebe çawa karin entegre bibin? Bi rastî yani entegrasyon ne tiştekî hesanê jî yani nikarî bi zû jî çê dibe. Ji ber ku yani demek ku hatin vira em re wan gelek mazinin yani ne wek zarokan tên vira û li vir mazin dibin û hemû tiştan jî yani demek ku zarok bûn hîn dibin tiştekî wisa nabe. Li welatê zevî ciyana zarok wan hene û wisa pişt ve hatine. û yani demek ku em dinerin yani çend salan li virin ne zedeye yani bi piranî belkî bir sala zedetir li virin bir sal ne beste yani bir sal rastî jî ne zedeye bu entegrasyon gelek zehmetî dikşinin. Yani tiştekî başê ku tekiliya wan bi welat re heye yani ev tiştekî gelek neyîniye ji ber ku yani dev jî welata xwe bernadin. Ev tiştekî gelek başê lê vura jiyan dijwartir dibe wisa. Ji ber ku zimanê İngilîzî zû hîn nabin û ciwaken İngilîzî jî zû hîn nabin ev tiştekî pirsgerek e lê ev hedî dibe yani entegrasyon hedî ava bibe. Bo zarok wan ev tiştekî ne ev qas yani zorê jî ji ber ku li vir dayîk dibin û di dibistanan İngilîzan da yani perwerde dibînin û ji ber vê yekê ev qas ne zor e bo wan lê bo de bawen tiştekî gelek lê ez dikarim bêjin wan kesan yani nexwazim li vir jî yani jiyana xwe her tim berdewam bikin yani demek ku ez dipirsim hûn çi difikirin yani hûn çi dixwazin bi paşeroja hûn çi dixwazin bikin û her tim bijî min re bêjin ku em dixwazin bêjin em dixwazin biçin yani belkî niha em yani ne diasporayeke daîmî ye? Xwe wisa nabînin yani. Yani belkî li vir bimînin yani em nikarin bêjin ku dema ku welat azad bibe û
dev jî welatê berdin û biçin em nikarin wisa jî bêjin. Belkî li vir jî bimrin, lê hîna jî nexwazin ki wê qebûl bikin. Ne tiştekî hestane ku, yani kabulkirina wê jî ne tiştekî hestane. Ev tiştekî ne ereniye jî, ji ber ku wisa difikirin, nexwazin ki bibêjin ku yani em li virin, em ê li vir bimrin û yani jiyana me jî li vir diqada. Yani ev tiştekî ne hestane. Özlem Hanım, erê wekî tu dibêjî ev ne diasporayeke daîmî ye, lê ji bo nifşê duyem dikare bêguhertin. Lê ew nifşê pêşîn gava ku hatin vê derê her çend ji heyamên siyasî de hatin jî li vê derê stara xwe di nava ziman û edebiyata Kurdî de dîtin. Roman nivîsandin, helbest nivîsandin, weşanxane ava kirin, rojname çap kirin, kovar derxistin, gelek karên kültûrî kirin û dezgehê wê jî ava kirin. Lê gelo jiyana wan yal Ewropayê, yal welatên Ewropî, tesîrek li afirandinên wan yê wêjeyî jî kir ku mirov bikare muqayeseyekê, damberhevekê di nava edebiyata Kurdên Ewropayê û edebiyata Kurdên welêt de bike. Tu çawa dikarî ji me re behsa wê bikî ferq û cudahiya wê deymî? Demek ku em dirokê wêjeyê Kurdî wan jî yani pêşxistina zimanê Kurdî dinerin, li dervê welat gelek giring e. Yani ne bi tene, ne dema nûjen, demek ku em behsa kovarê Kurdistan jî bikin. Yani malbata Medirxan gelek tiştan çekirine li ser zimanê. 1898 de li Kahîrê hatiye çap. Raste û yani li ku çekirine demek ku em dinerin her tim li dervê Kurdistanê. Yani ev çoğu ev hinek kadere Kurdana yani. Mecbur man ku li dervê welata yani kader yani xebeta xwe didominin an jî ziman bi peş histine. Ev hinek kadere Kurdana yani gelek sedema wan hene em jî dizanin gelek Kurdan bi aslan ve rubi rumane û kadexe kirina ziman jî gelek tesira li ser pêşxistina wêjeyê Kurdî jî bûye. Demek ku em wêjeyê Kurdî li dervê welatê li Ewropayê binerin em gerek yani em mecburin ki behsa Almanî û Swîdî dikin. Ji ber ku bi piranî li vir hatiye çapkirin û nivîsandin. Demek ku em li Britanya dinerin yani belki bi hezaran Kurd li vir dijîn. Heta yani yekî yani romanekî jî ne hatiye nivîsandin. Yani ev tiştekî gelek pirs gereke. Du romanan hene hatin nivîsandin. Ji hela Kurdan jî başûrun. Rastî romanın bi İngilîzî hatine nivîsandin. Romanan gelek başın. û rastî jî xwendewanan, xwendekaran İngilîzî jî gelek alakaderin. Yani dixwazin li ser Kurdan tiştekî nû jî hîn bikin. Özlem Hanım, tu dibêjî ez her du jî me. Hem İngilîzim hem Britanî me. Du welatê min hene İngiltere'ye, Britanya'ya û Kurdistanê. Lê tu li vê derê dijî lê xizma bêvlatê heye. Tu heta kîjan radeyê Kurdî heta kîjan radeyê Britanî? Birasî jî yani demek ku ez li derve me yani demek ku mirovan ji min pirsikin ku ez jî ku me ez niha qet negotimek ez ji Tirkiye me û yani usta ne kazandım yani. Her tim ez zede dikim. Ez dibêjim ez ji Tirkiye me lê ez Kurdim û paş piştê ez behsa Kurdistan dikim, behsa yani bajara xwe dikim. Yani li wira jî, li Tirkiye jî, li Kurdistanê jî birastî jî ez her tim Kurdim. Lê yani nîşan nû ji ber şer, ji ber gelek sedeman din yani mixabûn mirovan Kurd li dervê welata jiyana xwe berdewam dikin. Lê tiştekî heye ku yani bila ji bir nakin yani ger ku em biçin cihekî din jî yani gelek em nasnamaya xwe nas bikin û biparêzin. Gelek spas dikim. Spas dikim. Bi Özdem Galîb re me peyv anî ser lêkolînên akademîk û em li ser avakirina metnên wêjeyî peyvîn. Çîrok, leheng, ziman û şêwaz vegotin gelo romana Kurdî li kî derê van pirsan bû? Vê keça Kurdî ya bi aksana Brîtîş ku 5000 kilometre dûrî Kurdistanê li ser wêjeya Kurdî xebitiye ji hêlekê ve çavê kul derman dike. Lewre ma gelo
çend kes hene ku îroj di zanîngehên Ewropî de li ser Kurdolojiyê dixebitin. Belkî em nikaribin Brîtanyayê fetih bikin, lê êdî em dizanin ku milkekî Kurdî li wî ra jî heye.